از نوشدار سگوان سلیمان دوسکی نوشدار تایبەتمەند نیشتەرگەریە گولچیسکا و جوبارên dest avê Remezana hem bixêr û pêviya tendurustiyeka baş bû hemî rojêgirên hêjat vê meha pîrozda. Evrûkê em dê çend rojkeka deyne ser saxlemiya gulçîska û cobarên dest avê di vê mehê da ew kîş nexweşin evên şên rojiya xwe bigirin û çi arêşe bû peyda bibin. Kîş nexweşin evên ku rê pêdayîne an destûrdayîne ku rojiya xwe bişkênin. Eger hatû rojîgir çiya pê diviye ser rojîgirî biketin da zerer an ziyan negihne gulçîskê û cobarên dest avê. Destpêkê me du corên nexweşayên heyn ku girêdayî gulçîskan e me nexweşiyên heyn yên dom dirêj û nexweşên heyn yên demil dest. Em dê destpêkê behsê nexweşên domdirêj keyin ew ên ku karê gulçîskê wana lawazî kedetê da yan ji kar keftîn. Evan nexweşa pitiriya cara pêdivî pindê ya hey ku rojiya xwe bişkênin û tirê pêdayîne rojiyê negirin ji ber ku çareserî gerek bû van nexweşa ya pêdivî û neşên dûîr bikevin ji vê çareseriyê. Dîsan jî xwarnova xwarnê wana ji wan tiştê serekî ne ku tiviya bîtin berdewam ev kese pêgiriyê vê xwarnê biketin an av ve xwarnê biketin da gulçîskê wana pitir pêdivî çareseriyê nekin û zêdetir serbar bû çêne bineve. Ev nexweşên ku gulçîskê wan têne şîştin ji wan nexweşane evên ku nabîtin rojiyê bigirin û tiviya bîtin rojiyê bişkênin. Nexweşên ku berîngî niştergeriya çandina gulçîskê bû hatiye kirin ew jî tirê pêdayî ne. Hendek nexweşên diyên gulçîskayê heyn ewan jî eger neştergerî bû hat bîde kirin mawekê nêzik da neyê dîr bû nimûne mawê heyvekê da bîtin hêşta saxlemiya wan hin ser venehatiye û pêdivî pindê hebîtin ku xwarno ve xwarna wana tendurust bîtin vî mawê Kurd da ku saxlemiya wan bi zifrî teve. Dîsan me hindek nexweşiya diyê heyn evên ku demil dest arêşeka gulçîska bû peyda dibîtin bine eger ku êşaneka zêde hebîtin yan jî dirrabûn hebîtin wî demî da bîtin nexweş mihtacî hindî bibîtin ku aveka sêlanê bişe nav leşê wan da û av xwedê twê gavê da rojiya wan hêt eşkandin. Ew nexweşin evên ku pêdivî pindê hey rojiya wan bêt eşkandin. Yên dî ev nexweşên diyên gulçîska çi corê nexweşên gulçîska bin şên berdamiyê rojîgirtina xwe bidin belê dibin rênma û çavderiyên pizîşkî de. Mal da jî şêm zanim besiya baştir ew nojdarê taybetmend bibînîtin da ku li pêş wexet hinde pişkinîna bo biketin û bizanîtin kanê karê wan gulçîskayê çawa ye kanê eger hatû dîrî çareseriya xwe bûn yan jî av ve xwarnê bûn dê çend kar tê kirin li ser karê gulçîskê wan hêdî kirin. Eger nojdarî biryar da ku ev nexweşe dê şêtin xwe li ber girîtin û kartêkirin ser gulçîskayê nabîtin wî gavê dê biştê tu tişê rojiya xwe bigirî û bê kartêkirin. Saxlemiya te giştî bêtin û taybet jî karê gulçîska. Wekî me gotî eger nexweş bi şêtin xwe dîr ketin ji çareseriyê bû mawekî û çi zerar û kartêkirin ser saxlemiya wî nebin ew nexweşa şêtin rojiya xwe bigirîtin eger neşêtin xwe jê dîr biketin ew nojdar wê gavê biryarê detin kanê dê şêt xwe dîr ketin yan eger bişêtin xwe dîr ketin dê şêt rojiya xwe girît. Eger neşêt xwe dîr ketin ji wê çareseriyê tiviya bîtin rojiya xwe bişkênîtin. Belê digel hindê jî evên arêşên gulçîska heyn û nojdar biryarê detin ku tu tişê rojiya xwe bigirî. Hindek rênmayê heyn, hindek şîret û amojgariyê heyn bû saxlemiya gulçîskê ji wana jî divêtin di mavê rojîşkandinê da ev nexweşe rêjeka başa avê vexwetin bû qederê 2 heta 3 litrên avê
دیسان رژکا باشه آوه یا زرزواتی و فقی بخوتن چونکه اف فقی و زرزوات هلگرین رژکا باشه آوه ناف بکات خدا هندی بشن پاشی و خود تأخیر بکن حتی نزدیکی بربان گیر بیتن ماوی روزی گرتنی دا یا باشتر او زیده نچنه بر حتی آوه دا کو آوهش دست ندن نافلش خدا توشی شک بونی نبن آوه خارن خودیر کرنش هنده کرستن زیان بخشت گلچیز که شوانا خی او و خارنت کو دست آوه زیدت کن وکی پیپسی و چا و قهوه و اوان خارنا هندک جورن خارنای تایم بو اف نخوشن ایشن دوم دریج و کار گلچیز که توانا لاواز ریپیداینینن شوانا مثلا هندک جورن فقینه موزه طماطاکا معجینیه یا باش نینه هند وان کرستا و دگل پروتیناتا زیدت و مهیدا کار بینه